Piştî ku Donald Trump di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên Amerîkî piştî vekişanê jî wê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Wezîrê Derve yê Amerîka jî daxwaza garantiyê ji bo Kurdan li Tirkiyeyê dike. Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka di lêdwanekê de ji bo pêgeha Newsmax ragihand ku parastina Kurdan û pêkhateyên olî yên din li Sûriyê li cem Amerîka gelekî giring e û Amerîka wê kar ji bo peydakirina garantiya parastina wan bike. Her wiha Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka ragihand, piştî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê, Amerîka daxwaza garantiyê ji bo parastina Kurdan û pêkhateyên olî yên din ji Tirkiyê dike. Wezîrê Derve yê Amerîka di lêdwana xwe de neda xuyakirin ku çi demekî hêzên Amerîkî wê ji Sûriyê vekişin û got ku ew naxwaza behsa demê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bike da ku dijminên wan sûdê ji vekişanê wernegirin. Doh jî Donald Trump Serokê Amerîka di çarçoveya civînekê de li gel hikûmeta Amerîka ragihand ku Amerîka dixwaze Kurdan biparêze piştî vekişanê. Got jî ku wê li gel hikûmeta Amerîka ew demê ji bo vekişana hêzên Amerîka ji bo Sûriyê hatiye destnîşankirin gotûbêj nekiriye. Her wiha Trump got ku vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê bi zîrekane be bê ku dema mana hêzên Amerîkî di Sûriyê de diyar bike.